Roj derbas dibin lê êrişên qirker yên dagirkeriya dewleta Tirk ên li ser Bakur û Rojavayê Sûrî naqedin. Her wiha dê van êrişên xwe yên qirkirinê de hema bêje her tişt daye pêşiya xwe bê ku ew peymanên ku îmza kiriye êdî li ser bifikire û di aliyê qanûnî de lê temaşe bike. Bi awayeke hovane êrişên xwe pêk têne 80% binesaziya pêdiviyên sereke yên jiyanî yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku weke av, kehrebe, tenduristî, nexweşxane û hemû daye ber xwe û bi awayekî hovane êrişan pêk tîne. Lê li hemberî vê yekê tevî qanûnên navnetewî ku vê yekê weke sûc jî nîşan dide, dewleta Tirkiya qirker van êrişan pêk tîne. Dirûtî û bêdengiya di qada navnetewî de em îro hewl bidin di vê bernameya xwe ya taybet de bi we bînerên hêja re parve bikin. Hemwextî vê yekê bi taybetî pêngava ku Heyva Sor a Kurdistanê ji bo piştevaniya xelkê Rojavayê Kurdistanê dayê dest pê kirin jê weke beşeke din a sereke ya bernameya me ya taybet be û bernameya me bi vî awayî dest pê dike. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja ma got îro em ê di bernameya xwe ya taybet de li ser dirûtî û bêdengiya di qada navnetewî ya ku tevî sûcên dewleta Tirkiya qirker li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî li Rojavayê Kurdistanê pêk têne û bêdengiya wan em ê weke mijara sereke bigirîn dest û li aliyeke din jî Heyva Sor a Kurdistanê ji bo ev êrişên qirker yên ku binesaziya herêmê wêran kirî û derfetên alîkariyê ji bo careke din ev herêm werin vejandin dayî destpêkirin em ê Vê yekê nîqaş bikin, ji bo vê yekê du mêvanê me yên hêja yên sereke hene. Yek ji wan Hafiz Turhali, Serokê Civaka Îslamî ya Kurdistanê li Almanya bi me re amade ye û li aliyeke din têkildarî pêngava ku Heyva Sor a Kurdistanê dayî destpêkirin jî Faruk Alkan berdevkê Heyva Sor a Kurdistanê li Almanyayê bi me re amade ye. Lê destpêkê em ê ji mijara xwe ya têkildarî dirûtiya Di qada navneteweyê de dest pê bikin û ji hevalê xwe hafiz bin. Hevalê me Faruk ji em ê piştî beşa duyemîn weke mêvanê xwe pê re dewam bikin. Hevalê hafiz dest pê ke hema ez vê yekê ji te pirs bikim niha weke hûn jî dibînin di çapemeniya de dişopînin. Ev hema heşt roj in dewleta Tirkiya qirker bi awayeke hovane êrişî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike û her tişt daye ber xwe û taybet jî ji bo pêdiviyên sereke yên jiyanî kiriye armanca van êrişên xwe yên qirkirinê. Ji bo van êrişan dest pê kir dixwazî çi bêjî? Belê. Dema we û dema çavanan bi xêr û xweşî be. Bi rastî tiştê ku li ber çavê mirovahiyê, li ber çavê me diqewimin. Ez nizanim gelo dengê min tê? Belê belê em li te guhdar in. Gelo dengê min tê? Belê heval Hafiz, dengê te tê, dîmenî te jî pir xweş e, em li te guhdar dikin. Baş e. Ji bo wî mirov kare viya bêje, esnda di dîroka mirovahiyê de tiştê ku îro tên kirin, em karin bêjin belkî bi vî rengî li tu zemanê tarîx û dîroka însaniyetê de nehatiye pêkanîn. Yanî însaniyet wek roja me ya îro tu demî durû û pirrû nebûye. Însaniyet jî îro bi sîstema kapîtalîzmê ve girêdayî, rûyê wî gelekî bûne qirêj û bi wan rûyê qirêj dixwaze meşa xwe berdewam bike. Tiştê ku mirov li Rojavayê Kurdistanê dibîne wek we jî di destpêkê de got li gor hemû qanûnan sûc e, guneh e û heram e. Yanî Dewletekî, desthilatekî nikare li ser însana avê, nan û pêdiviyên jiyanê qût bike. Yan jî wan biroxîne. Îro em dibînin ew Neteweyên Yekbûyî ku em bêjin 1950, 51, 52 ya de gelekî tişt wek qanûn, wek zagon dan pêşiya xwe, ji bo mirovahiyê ku em kar dikin, ji bo ku ev desthilat carekî dinê tiştê xirab û ne baş ne li rê kîret neke, em hinek qanûna çêdikin. Ew qanûnê hanê hemû dewletên dinyayê erê kirin, yek jî ji wan ê ku erê kiriye dewleta Tirkiyê ye. Lê em dibînin roja îro tiştê ku tê kirin ev felaket e ku ber çavê mirovahiyê li dinyayê pêk tê, dinya bêdeng e. İşte munafiqî ev ya ye, durrûtî ev ya ye, pirrûbûn ev ya ye, wijdan hundakirin ev ya ye, demîr hundakirin ev e. Hûn bibînin niha li Tiştê li Filîstînê diqewimin, li derê din ê dinyayê diqewimin, tiştê li ser Kurda diqewimin girantir in, kûrtir in û em bêjin wehşîtir in. Lê dinya dengê xwe nake. Sebeb çi ye? Sebebê wê ev e ku dewletên ku hene, dagirkeriya ku em bêjin li dinyayê hatiye pêkanîn, wek dagirkeriya Kurdistanê dagirkeriyekî kûr û xirab li tu derê dinyayê tune ye. Gere hemû milet eviya bibîne, miletê Kurd bi taybetî eviya bibîne. Îro li dinyayê tiştê ku li ser Rojava bi taybet tê kirin, tiştên gelekî gelekî giran in. Ji bo însan viya bibîne û pênase bike û di dîrokê de bi cî bike, dibê belge werin tomarkirin û va belgê hanê ji bo eger mirovahî berdewam bike, were hiştin ku li beramber Dinyayê ku bi xwe qanûn çêkiribûn, bi xwe em bêjin şerîet danibûn, li ser wan şerîeta jî dijî wan şerîeta çi hatin dikirin û ev jî wek tiştekî ji rêzê dihatin dîtin. Bi rastî di vir de pirsgirêkek dîtir jî heye, em gere viya jî şîrove bikin. Îro bi taybet kesên ku ji xwe dibêjin em oldar in, em misliman in, em dîndar in. Divê mirov vana carekî dinê bigire dest bi şiklekî rast, şîrova wî jî bi şiklekî rastîn bike. Em dibînin îro li Filîstînê û li Îsraîlê henekî bûyer diqewimin. Ev bûyerê ku dunya hemû bi yekdengî. Heval Hafiz, em ê werin li ser rewşa Filistînê ji xwe me gotiye em îro qala vê dirûtiya di qada navnetewî de bikin çawa ji bo êrişên ku em bijin Hemasê li dijî Îsraîlê dayî destpêkirin ji bo kuştina sivîlên li hem Îsraîl hem jî yên li Filistînê çawa Yekîtiya Ewropayê bi awayeke giştî rêveberiyên hatin li pêşa ekranan Siroda Netewiya Îsraîlê gotin êriş şermezar kirin. Ji bo çi li hemberî van êrişên li Bakur Rojhilatê Sûriyê em ê werin li ser vê yekê. Lê tişta ku ez destpêkê dixwazim ji te pirs bikim jî têkildarî vê yekê weke me gotiye Serokê Civaka Îslamî ya Kurdistanê hûn li derveyê welatin bi taybetî êrişeke li ser Rojavayê Kurdistanê pêk hatî êrişeke qirkirinê ye. Gelo ev êrişa ku pêk hatî hûn weke xelkê li wê herêmê çawa dibînin? Ango em bijîn di qada cîhanî de ango di qada rojavayî de ev êriş û helwesta gelê herêmê yên Bakur Rojhilatê Sûrî de hûn çawa şîrove dikin? Belê em karin viya rehetî bêjin ji ber mesela pirsgirêka Kurd e, pirsgirêka Kurd wek hûn jî dizanin di dinyayê de hatiye binpêkirin yanî li ser wî hatiye girtin û dewletên dinyayê, desthilatê dinyayê li ser wî yekîtîkî ava kirine. Ji ber wî jî ev xirabî û nakokî û nebaşiyê ku dibin jî em bêjin dewletê Rojava, dewletê ku em tê de dijîn nedîtî ve tên. Dengê xwe nakin. Yanî em karin rehet bêjin ev nedîtî de hatin, ev deng nekirin piştgiriya dewleta hov dike. Em nikarin bêjin evana piştgiriya dewleta hov nakin. Tê xuyakirin ku di vir de hevgirtinekî heye. Yanî dewleta Tirk îznekî navnetewî, misadekî navnetewî negre nikare vî tiştî bike. Lewra eva sûc in, sûcê şer in, sûcê herbê ne. Dere gere darizandina wan çêbe. Îro em dibînin Almanya, Amerîka, Îsvîçre, Rûsya heta hemû dewletên dîtir ê vî tiştî li ber çavê wan diqewime. Yanî lê binêrin Wezîrê Karê Dervayê Tirkiyê bi şiklekî eşkere dibêje em ê pêdiviyên jiyanî ê Rojavayê Kurdistanê, ê Bakurê Sûriyê em ê vana tune bikin, vana hedefê me ne. Dibêje evana hedefê me ne dike meriyetê jî. Bi teyara, bi teyarên bi çek ê bê mirov û teyarên normal ku em jê re dibêjin F 16 ku ji Amerîkayê digire, ji Xerbê digire, ew ê ku dibêjin em heqê mirovan, mafê mirovan diparêzin, hemû van pêdiviyên xwe, îhtiyaciyên xwe ji van dewleta digire. Ê vana rojekî nabêjin gelo tu çima wiha dikî, em ê teyare nedine te, em ê em bêjin hîsarê deynin ser te. Em ê li hawîrdor li te bipêçin, tu nikarî va sûca bikî. Feqet em dibînin evan dewletê hanê bêdeng in. Gere viya em wek însanên durist, xwedan demîr û xwedan wijdan bibînin. Desthilatdarên ku îro dinyayê bi rê ve dibin, wijdana xwe hunda kirine. Qanûnê ku bi xwe jî çêkirine pê bi wan qanûna nagirin. Tiştê ku bi xwe jî danîne, prensîbê ku bi xwe jî danîne li gor wan prensîban nameşin. Ser van esasa gere miletê me zanibe ku Hêlekî de însanên xwedî demîr, xwedî heq ê ku mirovahiya xwe hunda nekirine ew însan hene ku hene li xerbê jî hene. Hêlekî jî însanê ku demîrê xwe, wijdanê xwe hemû kiriye kapîtal, hemû kiriye pere, hemû kiriye madde ew hene. Ew çawa difikirin? Bira berjewendiyê me li cî bin, kî dimire, welat talan dibin, Fesadî û fîtne li rûyê erdê bela dibe. Sê milyar, 5 milyar însan miriye, xema wan nîne. Eva îşte hondakirina demîrê ye. Kapîtalîst wek sîstem kapîtalîzm wijdana xwe, demîra xwe honda kiriye. Ew li gor berjewendiyên xwe tev digere. Li gor tu miletî, li gor tu netewî tev nagere. Ji bo wî tiştê ku îro li Rojavayê Kurdistanê dibe. Eger li derekî dîtir ê dunyayê bihata kirin, niha van dewleta qiyamet rakiribû eger perçekî wan nebiya. Dema ji malbata wan yek be, yanî malbata van desthilata van dewleta yek be, em dibînin bêdeng in, bêdengiya xwe jî berdewam dikin. Ji bo wî. Belê. Belê ji xwe her di heman çarçoveyê de heval Hafiz her di heman çarçoveyê de. Karê xwe xebatê xwe bikin li benda vana nesekin. Belê her ji xwe di heman çarçoveyê de weke te jî got ger dema mirov temaşe dike li ciheke din bûyereke bi vî awayî diqewime. Li Ukraynayê rewş li ber çavan e, li şerê di navbera Îsraîl û Hemasê û Filistînê de rewş li ber çava ye ku çawa niha hema bije êdî li cîhanê du blok careke din derketine pêş heta ku metirsiya ha wê şerek êdî li Rojhilata Navîn ye pir mezin biqewime. Metirsiyeke bi vî awayî derketiye pêş lê ema dewleta Tirk a qirker beriya ev şerê li Filistîn û Îsraîlê pêk were bi du rojan ji xwe bi awayekî hovane êrîş dikir. Komkujî pêk dianî ev sûcên şer bi awayekî eşkere dikir lê dengek ji kesekê dernediket. Yanî ya diyar ew e ku weke we jî anî ziman van êdî fikrê xwe daye aliyekê, rûmeta xwe dane aliyekê tenê li pey berjewendî û bazirganiya xwe dikevin. Lê di vê çarçoveyê de ger ku em bêjin niha saziyeke bi navê Neteweyên Yekbûyî heye, mafê mirovan qaş û bi navê mafê mirovan û xalên wên parastina mafê mirovan heye. Ger ku ev di roja îro de nekeve meriyetê û hesab neyê xwestin wê demê ev Neteweyên Yekbûyî çi rewabûna xwe ango çi sazîbûna xwe dimîne? Belê rehet em karin bêjin wan bi destê xwe ew rewabûna xwe xira dikin. Yanî ew bi destê xwe rewabûna xwe xira dikin. Divî em gerek karibin viya jî bêjin qeyranekî li cîhanê heye. Ew tiştê ku me got 1950 û vir de wek Neteweyên Yekbûyî hinekî kar kirin, hinekî pîvan danîn, hinekî qanûn çêkirin. Îro bi xwe ew qanûnê xwe bi xwe nameşînin. Ew qanûn kingê çêbû? Piştî piştî Herba Cîhanê ya Duyemîn çêbû. Yanî mirovahiyê 80 milyon însan mir, bi deha welat xira bûn. Pişt re gotin ku bi vî rengî em nikarin mirovahiyê bimeşînin. Her kes zerarê dibîne. Ji bo ku her kes zerarê nebîne, werin em ji xwe re bi hev re rûnikin, qanûnekî çêkin ku ev qanûn hemû desthilatan, hemû dewletan girê bide. Em îro dibînin ev qeyrana ku îro heye, ev em bêjin krîza ku îro heye, Em ev krîza bi şer dixwazin çareser bikin. Çunkî pîvanê ku bi xwe danîne li wan pîvana xwedî dernakevin. Ev jî bûye bûye qeyranekî, bûye krîzekî. Wek we jî got li Ukrayna ev krîza hanê dimeşe ser nakeve. Li Afganîstanê, li Nîjeryayê em dibînin li Afrîkayê jî evan tişta pêş dikevin. Lewra tiştê ku ser li hev kirine, tiştê ku ser roniştine, qanûn danîne, pîvan danîne, li gor wan qanûnê xwe yê ser kaxiz jî nameşin, Ji ber wî jî saziyên wek Yekîtiya wek Neteweyên Yekbûyî, wek Yekîtiya Ewropa, wek em bêjin NATO, evana jî hindî ew yekîtiya ku prensîbê xwe ser ava kirin, ew prensîbana îro tune ne. Ev prensîbana jî bi bi destê van dewleta tên binpêkirin. Em bêjin eger durist bin, eger rast bin Amerîkaya, Ewropaya, îşte NATOya, Yekîtiya Ewropaya, Neteweyên Yekbûyî ye, Wexta prensîbê wan binpê bûn, diviya hemûyan bi hev re bigota em vî tiştî qebûl nakin. Dijî vî tiştî derketa. Yanî eger we wek prensîb, wek qanûn daniye, hûn dibêjin însanê ku ava wan, nanê wan, pêdiviyê, îhtiyaciyê dema di şer de jî evana werin xirakirin, werin em bêjin tunekirin, Sûcê mirovahiyê ye, wê çaxê diviya ev mekanîzmayê ku em behs dikin wek mehkemeyên em bêjin ê sûcê şer gere biketa meriyetê û karê xwe bida pêşiya xwe li gor wî kar bimeşanda. Em îro dibînin vana tune ne. Çima? Lewra krîzekî heye. Krîzekî bi çi rengî? Ew jî ew sîstema ku danîne va sîstema hanê. Nikare çareseriyê bibîne. Wexta ev sîstem çêkirin wek gelekî kevnare gelê Kurd 40 milyon tê de cî nedan. Gelekî miletê dîtir tê de cî nedan. Neheqî li ser neheqiyê ev sîstem hat avakirin. Eger ev sîstem li ser heq û hiqûq, li ser maf û rastiyê, li gor neteweyan, li gor çînan, li gor baweriyan, li gor miletan ev sîstem bihata avakirin, ev sîstem îro qeyran û krîz jiyan nedikir. Lê ji ber ku ev sîstema ku hatiye avakirin li gor quwet û hêz, ne li gor heqîqet û rastiyê, hêze kî hebe, kî desthelat be, kî em bêjin xwedanhêz be, gotina wî derbas dibe, ji ber wî jî va krîz û qeyrana derbas dibin, ev durrûtiya wan jî her kes, însanê zana nezan, însanê ku ji qanûn û hiqûq Haya wî heye tune, dibîne ku di vir de durûtî û pirrûtî heye, ji ber wî jî va sîstema hanê bi vî rengî nameşe, sîstem xitimî ye. Sîstem xitimandina wî jî di Kurdistanê de wek neynûkê xuya dike. Li Başûrê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê û bi taybet li Rojava em dibînin ku tiştê ku tê kirin. Yanî yek mirovekî ji Rojavayê Kurdistanê kevirekî neavêtiye dewleta Tirk. Rexmî viya ev tiştê ku tê kirin, ev karesata ku tê kirin, ka em ê şîrova wî çawa çêbikin? Şîrova wî gelo çawa tê çêkirin? Yanî milet li wê derê dixwaze jiyana xwe asayî berdewam bike, tu zerara wan jî nagije yekê, ema hinek desthilat hene ji ber ku jê aciz in, ji ber ku naxwazin ew sîstema were avakirin, dixwazin wî sîstemê birûxînin ji binî de. Ev sîstem dema tê rûxandin jî Tu qanûn û tu pîvan berçav nayê girtin, viya jî hem Neteweyên Yekbûyî hem Yekîtiya Ewropa viya dibîne û durûtiya xwe jî berdewam dike. Ez bawer dikim, li gor bîr û baweriya min, ev tiştê han zêde nameşe. Ev tişt nikarin zêde bibin. Ev tişt dibe sedemê şerê cîhanê ê sêyemîn derkeve ku aslında ev deh 15 sal e 20 sal e bingeha wî zemîna wî heye. Gel gel Ukrayna, gel Îsraîl, gel Kurdistanê, gel em bêjin Afrîka ev pêş dikeve. Lê çareserî jê re nayê dîtin. Eger dixwazin çareseriyê jê re bibînin ev desthilat diviya ji bo van pirsgirêka çareser bike em bêjin hîwarekî, çerçewekî diyalogê çêkira. Bigota sebeb çi ne? Madem me pîvan danîne werin li gor van pîvana bi hev re danûstandinê bikin. Qet kes behsa danûstandina nake, her kes behsa xwe ferzkirin û xwe quwetkirinê dike. Belê. Birêz Hafiz hema bi awayekî kin mirov dikare bêje dema ku di nava berjewendiyê wan de be ev êriş xwe bêdeng dikin dema ku ne di berjewendiyê wan de be êdî ji ne ev qanûnên wan yên neteweyên yekbûyî pêk tên. Ango em bêjin demokrasiya ku van welatan ji bo xwe diyar kiriye tenê di bo çarçoveya welatên rojavayî de maye. Lê aliyeke din weke we jî bal kişand li ser ji xwe qanûnên wan êdî bi xwe di ferqê de ne ku ji holê radibin. Ger were bala we jî demekê serokê Lîbyayê Muamer Qezafî dema li Civata Neteweyên Yekbûyî dema digot êdî ev biryarên ku me di vir de derxistine tenê li ser kaxizê û di pratîka wê de jî tiştek namaye. Lê ez dixwazim em hinekî qala vê yekê jî bikin ha. Em bêjin nebêjin du welatên cîhanê yên sereke yên wekû Rûsya û Amerîka qaşo li rews li Sûriye de weke garantor tevger dikin lê ji van êrişan dema ku mirov temaşe dike peyameke pir nermîsok, şermok derdikeve holê û bêyî daxwaza van gelo dewleta Tirkiye dikare li Sûriyê de li gorî ku dixwaze hespê xwe bibezîne? Ango em bêjin ev bi tişt li ber çavan e em bêjin di bîra we tê berê du roja yek teyarekî wan ê bê mirov xistin yanî eger bixwazin karin 24 saeta na 24 deqa da pêşî li van tişta bigirin. Du tiyarê tirka werin xistin li ser rojava li ser em bêjin axa Sûriyê tiyarê sisiya ranabe ne mimkun e rabe. Ne Rûsya viya dike ne Amerîka viya dike. Sebebê wî çi ne? Tirkiye jî niha ji xwe meydanekî dîtiye tê de hespê dibezîne. Wek heşa bira temaşevan bibexşin wek heftmêr ji xwe gelekî zilam çêkirine Rûsya û Amerîka û Îsraîl û Ereb û yanî dixwaze bi hemûyan re danûsendinê bike. Li gor van danesendinan jî hinekî tişta bi dest dixîne. Em bêjin çawa bi dest dixîne? Îro li Rojavayê Kurdistanê tiştê ku tên kirin Normal yanî tiştê em bêjin tiştê ku normal be gere deng li beramber wan derketa. Rûsya û Amerîka li hêlekî bi hev re em mêze dikin li Ukranyayê dijî hevdu şer dikin, dijî hevdu sor dibin feqet dema mesela tê Rojavayê Kurdistanê, tê Bakurê Sûriyê bêdeng in. Her du jî dengê xwe nakin. Çima deng nakin? Her du jî dixwazin tirka bi kar bînin. Lê dema tirka bi kar tînin dixwazin kurda jî terbiye bikin. Yanî ji Kurda re bêjin win bêxwedî ne. Li Rojavayê Kurdistanê re bêjin eger em nebin win bêxwedî ne. Em çawa bixwazin win ê wiha kar bikin. Win ê wiha xwe pê win ê wiha xwe rêxistin bikin û pêngava bavêjin. Ema viya em dibînin wek miletekî kevnare. Ev sîstema ku hatiye kirin, ev sîstema gelekî rûyê wî heye. Ji bo wî jî miletê Kurd Ev her du rûyê wî, munafiqtiya her du terefa jî. Hêlekî wek Rûsyayê dibêje, ez bi miletê bindest re alîkarî dikim, îşte li nav min gelekî dewlet derketin, gelekî milet bûn dewlet. Hêlekî dînê jî dibêje Amerîka, em jî mafê mirovan diparêzin, em ser mafê mirova li viran e, em ji bo mafê mirovan kar dikin. Ê ka ev durûtiya we heta kîngê ye? Mafê mirova zarokê me tên kuştin deng ji we tune ye. Mizgeftê me tên rûxandin deng ji we tune ye. Firnê firnê nan tên rûxandin deng ji we tune ye. Cihê cihê kehreba tê tê teqandin deng ji we tune ye. Mal tên rûxandin deng ji we tune ye. Extiyar tên kuştin deng ji we tune ye. Ka li gor kîja prensîba win behsa van pîvana dikin? Ji bo wî Tirkiye jî ji xwe meydanekî dîtiye. Ev meydana hanê de her du teref jî, her du canibê ku em behs dikin kar û şixul jî nakin, dibêjin temam tu serbest î heta derekê. Yanî tu heta vê derê karî werî. Tu çi dikî bikî serbest e. Piştî wî nêzî me nebe. Tu nêzî me bibî em ê li te din. Lê dan. Ema eve ji bo wan jî tehlîke ye. Yanî zulm tiştekî bi vî rengî ye. Eger hûn pêşî li zulmê negrin ev zulm rojekî tê we hemûya dişewitîne. Rojhelata Navîn bibînin. Miletê Kurd bindest bû, kesê dengê xwe nekir. Îro agir bi Rojhelata Navîn ketiye. Ê agir berdewam jî bibe, zêde jî bibe. Amerîka û Rûsya û ê dinê jî wiha difikirin, şaş difikirin, şaş tevdigerin. Xirabî, zulm ciyê xwe de nasekine, her xwe dubare dike û zêde dibe. Ew tiştê ku birêz Qeddafî, rehmetî Qeddafî jî gotiye ew e. Hûn pîvana deynin û hûn li gor pîvanê xwe kar nekin, ê sibê were we jî. Çawa Qeddafî bir, Husnî Mubarek bir, işte Esad nizanim lerizand, Saddam bir. Xete vana ji bîr nekin yanî xirabî bi vî rengî ê we jî bibe. Ev tiştê ku niha li Rojhelata Navîn dibe. Li derên tinê dinyayê dibe. Ê tesîra xwe, bandora xwe li ser Ewropayê jî bike. Ê li ser Amerîkayê jî bike, ê li ser Rûsyayê jî bike. Divê di vir de însanê xwedî eqil, xwedî wijdan bifikirin. Em çawa karin pêşî li vî kuştinê û li vî şerrî û li vî xirabiyê bigirin? Esas tiştê ku ser bisekinin ev e. Lê berjewendiyê deselata, çiqa sîleh were bikaranîn, çiqa kuştin çêbe, çiqa malwêranî çêbe ji wan re jî wek em bêjin cepheyekî vedibe ku tê de pere qezenc bikin, tê de daha zêde kar bi dest bixînin, ji bo wî dengê xwe nakin. Ê Erdogan jî vî vê meydanê de dewleta Tirk jî hespê xwe direvîne. Gel Başûr, gel Bakur ne tenê wê derê, ji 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 Somal bigire heta Afganîstanê bi wan re eskerê wan re ew jî heman karî dikin. Ema ev çûyîna hanê felaketê bi xwe tîne ji bo însaniyetê. Ev çûyîna hanê ne çûyînekî baş e ku însaniyet jê sûd wergire tiştekî bibîne. Ev qeyrana hanê divê zûtirîn dem jê re çareserî were dîtin. Û mifta viya jî di Rojhelata Navîn de mefta viya dilê vî tiştî Kurdistan e. Heta di Kurdistanê de ji bo miletê Kurd Çareserîkî aştiyane û adîlane neyê dîtin, ev pirsgirêk çiqa hebin ê kûr bin, wexta kûr bin jî ê hemû dinya jê zerarê bibîne, lewra dinya îro bûye global, dinya bûye wek gundekî, her kes ji her tiştî kare muteessir bibe, hem îqtîsadî, hem em bêjin civakî, hem jî mirovî, hem jî siyasî. Ji bo wî. Divê va desthelat jî hene heşê xwe ser xwe de bînin. Yanî dibe henekî qezenca bikin. Ema va qezencê han ji bo pêşerojê, ji bo siberojê zerarê mezin in. Yanî tiştê ku em dibînin qeyranekî heye. Ev qeyranê hanê çareserî bi vî rengî bi şer û kuştin û va durrûtiyê çareserî jê re nayê dîtin, çiqa here ê belav bibe. Belê, mirov dikare di vê çarçoveyê de jî mînaka em bijîn Îsraîl û Filistînê ku ji salên hema bêje 33 û heta 46 û heta roja îro dewam dike jî bibîne her ku diçe çawa ev pirsgirêk hîna zêde metirsîdar û gurtir dibe. Niha heval Hafiz ez dixwazim wî yekê jî ji te pirs bikim. Di dema ku mirov temaşe dike şefê rejîma Tirkiyeyê Erdogan ji xwe weke parêzvanê doza Filistînê xwe dide nîşandan lê di bin de jî welatê ku herî zêde em bijîn rêveberiya Tirkiye ku herî zêde bi Îsraîlê re di nava peywendiyan re hema bije Rêveberiya AKP'ê bû. Di nava rojên dawiyê de ango em bijin piştî ku ew çekên fosforê yên ku li Xezzayê hatin bikaranîn qiyamet radike dibêje ev bi çawayê tên bikaranîn. Heta di çapemeniyê de jî gelek qilemşorên wê rabûn ew wêneyî xurteke li Rojavayê Kurdistanê ku di dema êrişa Serê Kaniyê de dema bi çekên dewleta Tirkiyê yên fosfor yên qedexekirî birîndar bûbû û li gelek nexweşxaneyên cîhanê jî gerandin ji bo dermankirina wê weke li Xezzayê dan nîşandan lê piştre dema ku zanîn yên ev dewleta wê ev yek pêk aniye rabûn rakirin. Di rewşeke bi vî awayî de ku li ev tiştên ku dewleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li deverên din yên Rojhilata Navîn ku pêk têne, gelo ev hemû weke dîrokeke reş wê li ya Tirkiye neyên zêdekirin û sibe diz be rojên pêş wê dernekeve pêşa Tirkiyê? Belê dîrok tişta ji bîr nake, dîrok dinivîsîne, dîrok qeyd dike. Eva heqîqetekî ye. Lê gere em viya jî zanibin. Ev munafiqî çawa pêş dikeve? Tiştê ku em ser bisekinin ev e. Yanî te dî di Quranê de ayet heye dibêje dema tê cem mislimanan dibêje ez misliman im, dema diçin cem muşrîkan dibêjin em ji xwe re bi vana re em ji xwe re kêfê dikin. Niha Erdogan û hevkarê wî jî bi Îsraîlê re dikenin û bi bi Filistîniyan re jî digirîn. Ev durûtî tiştekî cuda ye, tiştekî milet divê bibîne. Divê miletê me, divê însanê misliman bawermand xwedan wî xwedî wijdan evî heqîqetê bibînin. Yanî bi Îsraîlê re dikene, rûnê dike diaxive, bi bi Filistîyanê Filistîniyan re jî em bêjin çi dike digirî. Tîcaretekî baş e. Firotana Filîstîniya, mesela Filîstîniya ji bo cemaet û desthilatên Mislimanên Rojhilata Navîn bûye qezencekî baş. Deriyê qezencê, pê qezenc dikin, difiroşin. Yanî em bi erebî dibêjin qediya Filîstînê yan jî pirsgirêka Filîstînê ne ku ji bo çareserî jê re were dîtin hewldan hene. Berovajî wê. Ji bo daha zêde kar tê de were kirin. Ji bo zêde daha em bêjin nav xwe de siyasetekî konsolîde çêkin, milet derdora xwe top kin viya dibêjin. Di rastiya xwe de bi hikûmeta Îsraîlê re ne. Bi rastiya bi rastiya xwe de bi Îsraîl re hevkariyê dikin. Di rastiya xwe de danûstandinên wan ê em bêjin îqtîsadî ê aborî ê siyasî ê civakî bi Îsraîlê re kûrtir û berdewamtir dibin. Em çawa dikin? Însanên ku em bêjin zêde fikrê wan nabe karin bi televîzyona bi wek we got wek bi qelemşora ji însana re eqliyetekî çêdikin, mêjîkî çêdikin. Wek sankî Erdogan û hikûmeta wî û dewleta Tirk ji bo Filîstînê kar dikin. Derew! Eva hemû îftîra ye. Berovajî wî firotina Filîstînê dikin. Daha zêde karibin jê îstîfade bikin, kar bikin. Ser wî kar dikin, ser wî polîtîkaya dimeşînin, ser wî eqlekî çêdikin. Em ê çawa daha zêde karibin hem hundir hem derva va mesela Filîstînê bi firotinê kar bi dest bixin, qezenc bi dest bixin. Niha ji bo riza Xwedê eger Hemas û Tirkiye bi rastî ji bo pirsgirêka Filîstînê jê re çareseriyê bibînin, eger çareserî jê re tê dîtin bi vî şiklî çareserî jê re tê dîtin. Yanî tu karî bêjî bi vî rengî însan tên tên qane'kirin, tên îknakirin. Te herî însanê medenî di miheta, di di ciyê otoboza de bikujî, tu malê wan de wan bikujî, tu zaroka bikujî, tu bi hezara extiyara bikujî û tu rabî bêjî ez qediya Filîstînê ez ê hel bikim. Kî kare bêje pişt vî Hemasê ku niha vî karî kiriye Rûsya tune ye? Kî kare bêje pişt vî Hemasê Îran tune ye? Kî kare bêje pişt vî Hemasê Erdogan tune ye? Heta kî kare bêje pişt vî pişt vî hereketê ku em behs dikin Îsraîl bi xwe tune ye? Kesekî nikare viya îsbat bike. Lewra ev karekî wek karekî tevlîhev ji bo ku hem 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 em bêjin Îsraîl bigije armanca xwe, hem jî avana tîcaretê bikin hinekî nav xwe de çand salê dîtin ser mesela qediya, ser pirsgirêka Filîstîniya heyata xwe, siyaseta xwe, desthilata xwe berdewam bikin. Niha Filîstînê û mesela heqîqeta em bêjin ê firotina dînê Îslamê em ji destê Îranê bigirin, em ji destê Tirkiyê bigirin ka karin çawa bikin, çi dane însaniyetê, Çi dane miletê xwe? Edalet anîne, aştî anîne, refah anîne, huzûr anîne, em bêjin wekhevî anîne, em bêjin îlm û zanist anîne, em bêjin teknolojî anîne. Van welata çi anîye? Bê kuştinê, bê qetlîamê, bê diziyê, bê nebaşiyê, bê fesad û fîtnê çi anîne ji bo miletê xwe? Ji bo wî jî ji bo ku jiyana xwe berdewam bikin, desthilata xwe berdewam bikin, îhtîmalekî mezin Evana li pey perdê bi hev re rûniştin, karekî bi vî rengî pêk anîn û vî karî da jî kî teref qezenc lê derdikeve me rû gire li wî mêze ke. Qezenca kî heye? Ê ku şer şer pêş ve dixin, qezenca kesê ku sîlehê difiroşin, çeka difiroşin. Qezenca kî heye? Ê yek wekî şefê Tirkiyê Erdogan ji bo milet bi navê Îslamiyetê bixapîne, bi qediya Filîstînê bixapîne, li cem xwe konsolîde bike bêje mêze ez Bi vana re me, ez dijî vana me. Ê hey bê wijdan, ê hey bê merhemet, ê hey ne însan, ê hey ne mirov. Ma ne tu di rojavayê de ji wan dere xirabtir dikî? Eger tu mirovekî baş î, eger hûn sîstemekî baş in, eger hûn heqîqeten azadiya mileta dixwazin, hûn heqê mileta dixwazin, hûn azadiya dîn dixwazin, çima li cem xwe tu kurda vî tiştî bi serê wan tînî? Tiştê ku Îsraîl li Filîstînê nake tu li wê derê dikî û tu diçî li Filîstînê Li Filîstîniya xwedî derdikevî. Xema wan nîne. Du sê milyon Filîstînî hene. Hemûye dixwazin niha bi vî awayî tasfiye bikin, bikujin. Ê amûrekî wek Hemasê jî di destê wan de ku Hemas dibêje ez parastina miletê xwe û welatê xwe dikim. Parastina milet û welatê xwe tu bi kuştina sivîla dikî. Tu jina tadî dikî li Gazayê digerînî. Parastina we ev e. Heq, xwedîderketina heq ev e. Çi ferqê we ma ji Îsraîl? Niha çi ferqê we û dewleta Tirk û Îsraîl ji hev heye ku em bêjin vana baş in? Wexta win şibih, wexta win şibihan dijminê xwe, win tune bûn, win qediyan. Ji bo wî jî ev mesela Filîstîniya bi di şexsê Hamasê de mesela Filîstîniya jî kuştin. Bi rastî metodê ku li Îsraîlê li Filîstînê hatin bikaranîn, metodê IŞID'ê bûn. IŞID kî çêkir, DAIŞ kî çêkir, Hemas jî eynî tişt e. DAIŞ kî xiste meriyetê, Hemas jî heman tişt, heman eql e. Bi vî rengî dixwazin Rojhilata Navîn de guhertinê bingehîn bikin, guhertinê ku çawa? Daha zêdetir xwîn û kuştin û malwêranê pêş bixîn û qezenc bikin. Hem qezenca dînî bikin, hem qezenca desthilatê bikin, hem jî qezenca pere bikin. Ev jî armanca wan a sereke ye. Belê. Birêz Hafiz êdî ji ber ku dema me ya ji bo vê beşê ber bi dawiyê ve diçe, em ku em bêjin pirsa xwe ya dawiyê têkildarî vê yekê ez ji te bikim. Ew jî niha me got dirûtiya dewleta Tirkiyê û ji xwe şefê rejîma Tirkiyê Erdogan bi hatina keştiya Amerîkayê xwe li erdê dixist, ev keştî li wir çi dike, ji bo çi tê? Lê beriya hefteyekê zavayê Erdogan her di wê keştiyê de. Dîmenê wê li ser torê medya civakî û zavayê Erdogan di wê keştiyê de bû çawa wisa bi keyfxweşî lêkolîna li ser keştiyê dikir jî hatibû parvekirin. Pirsa me ya dawiyê jî bila her têkildarî wê yekê bin, ha qanûnên navneteweyî yên ku ji bo xwe derxistina xwe pê didin îqnakirin, em bidin aliyekê, em di aliyê baweriya ola îslamê de lê temaşe bikin. Ev tiştên ku dewleta Tirk a qirker ku bi armanckirin û qirkirina êrişên li ser herêmê pêk anîn û êrişên li ser binesaziya bajêr û pêdiviyên sereke yên jiyanî pêk anî, di nava civaka îslamê de pênaseyeke bi çi awayî ji bo vê yekê heye û dawiyê de hûn dixwazin çi bêjin? Bi rastî ez dixwazim viya bêjim, Misliman heşê wan ji serê wan van desthilata ji serê wan girtiye. Çi şîa dibe çi sunne dibe, niha bûne amûrê destê desthilatên xwe. Yanî wijdanekî wan ê dînî, îslamî, însanî, îmanî nemaye, pir kêm e. Çi di ber çavê me de ye? Tiştê li Rojava dibe, tu Mislimanekî bertekekî nîşan nade. Tiştê ku li serê Kurda tê, bertek tune ne, xwedî lê derketin tune ye. Lê em dibînin wek wê jî got, yekê here ser keştiya Emerîkayê fotrafa bikişîne û were bêje ez dijî Emerîkayê me, ma ev bi ne leyîstine bi heşê Mislimanan e. Erdogan sibê bêje keştiya Emerîkayê dibêje hatiye wê derê însana dikuje, bi xwe heman tiştî dike. Ma ev ne leyîstine bi mêjiya Mislimanan e. Heyf nine, eyb nine yekê Misliman, yekê bawermend bikeve vî halî. Ne pêxemberê me negotiye men ğeşşena feleyse mînna. Kî me bixapîne ne ji me ye. Evana ne carekî, ne dido, ne deh, ne 20, ne 50 carî me dixapînin. Rojê 50 carî Mislimana bawermenda dixapînin. Hawar bes e. Kesê Misliman çawa bi van dînfiroşa re hevaltiyê dike? Çawa ji li heqîqetê xwedî dernakeve? Çawa li rastiyê xwedî dernakeve? Ev jî ciyê gumanê ye gelo bawerî mayî ye nemayî ye? Baweriya ku îro di alema Îslamê de heye baweriya dewletan e ne di baweriya Îslamê ye. Lewra îro pêxemberê me heviya, hevalê wî yê rasteqînê heviya ê îro li li feqîr û fuqera, li mezlûma xwedî derketa. Nediçû cem heval û dostên Amerîkayê û Îsraîlê û Rûsyayê cî nedigirtin, ne mimkun bû. Îro em dibînin kesên ku ji xwe dibêjin em Misliman in. Bi taybet kesên ku li Bakurê Kurdistanê dijîn. Dibêjin em dîndar in, oldar in. Yaw ji bo riza Xwedê agir di mala we de ye, mala we şewitiye, zarokê we tên kuştin, jinê we tên tecawizkirin, jinê we tên tazîkirin. Zarokê we di hepsa de ne, hestiyê wan di ewkê di qutiya de ji we re dişênin. Rojavayê welatê me ku birayê me ne, pêdiviyê wan ê bingehîn hemû hatine tunekirin, we rojekî yek gotinekî nego. Niha hûn ji bo Filistînê ev qiyametê radikin derew e, eva dewlet e, dewlet we organîza dike. Dewlet jî hevalê Amerîkayê ye, hevalê Rûsyayê ye, ne hevalê miletan e, ne hevalê feqîran e, ne hevalê mezlûman e, ne hevalê bindestan e, ne hevalê ehlê heqîqetê de ne, ne hevalê mislimanan e. Evana hevalê desthilatan e. Ji bo wî misliman gere di vir de ehlê baweriyê li xwe vegere, li xwe mikur were. Em bûne gunehkar, em di nav guneha de Em xeriqî ne. Heram, xirabî, kuştin bûye halê me û em ya bêdeng in yan jî em li cem van zalima cî digirin. Divê hemû Mislimanên Kurd bi taybet zûtirîn dem ji van tişta dûr kevin, li xwe xwedî derkevin, li heqîqetê derkevin. Mislimanê cîhanê jî hindî neyên van leystika. Ji bo ji bo Filîstînê jî ji bo Kurdistanê jî divê Misliman ne li cem van desthilata cî bigirin, li cem mileta cî bigirin, li cem em bêjin însanên ku jiyana wan di xeterê de li cem wana cî bigirin ku karibin vî meselê hel bikin. Yana ev minafiqiyeta hanê heta hetayê berdewam be. Eyb e, şerm e ku mirovê Misliman bi sala li pey minafiqa minafiqa ji xwe re bike rehber û li pey minafiqa rê bimeşe ser navê Îslamê. Însan çunkî wexta ku ez Misliman im teslîmê heqîqetê dibe, teslîmê rastiyê dibe, dijiyatiya zulm û derew û îftîra û xirabiyê dike. Ev qerekter û sîfetê kesê Misliman in. Lê sed heyf û mixabin ev ya kêm bûye. Belê. Ez dîsa dibêjim gotinekî tirka heye dibêjin musîbetekî ji hezar nesîhetî çêtir e. Belkî van musîbetê hanê bibin sebeb ku Hem bawermend hem însanê xwedî wijdan û demîr karibin rêkî ronî bibînin û di wê rê de bimeşin, van zaliman û xiraban û olfiroş û miletfiroşa ji welatê xwe, ji axa xwe bikin der da ku aşitî, başitî, rindî di nav me de bi cî bibe. Belê Hafiz Turhalli Serokê Civaka Îslamî ya Kurdistanê li Almanyayê bû mêvanê bernameya me ji bo hûn beşdarî bernameya me bûn û ev şîroveyên we kirî em gelek gelek spasiya we dikin û ji bo we jî xebat xweş û serkeftinê dixwazin. Qewet be ji we re ê heq her xalib were ê neheq têk biçin. Belê gelek spas. Belê bînerên hêja weke me di destpêkê de janî ziman ha ev birêz Hafiz ji baweke baweke berfireh û eşkere ji ev dirûtiya ku di qada navneteweyî de ya li hemberî êrîşên dewleta Tirkiya qirker li ser Rojavayê Kurdistanê pênase kir di aliyê ola Îslamê de çawa tê destgirtin û ev yek tê wateya çi li aliyeke din jî ev qanûnên ku qaşoyên netewên yekbûyên mafê mirovan derxistine ji bo çi bê wate dibin bi awayeke berfirehî şîrove kir lê vê carê em beşa duyemîn ya bernameya xwe bi taybet dixwazin balê bikişîne li ser wî yekê ku piştî ev 80% pêdiviyên sereke yên jiyanî yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji aliyê dewleta Tirk a qirker ve hatin armanckirin û ziyaneke pir zêde pêk hatî. Heyva Sor a Kurdistanê êdî destê xwe avêtiye bin kevir û dixwaze bi alîkariya ku ji welatparêz ji her wiha alîkar hez ango em bijîn kesên ku dixwazin alîkariya Rojavayê Kurdistanê bikin pêngavek daye destpêkirin. Di vê beşa bernameya xwe de jî em ê bi birêz Faruk Ak Alan re li ser vê yekê binirxînin, şîrove bikin ev pêngava ku destpêkirî armanca wê ye sereke çi ye. Faruk dema xweş be. Faruk bibore me tu gelek li ser xetê hiştî lê heval Hafiz ji ber ku ew qas da ketibû mijarê me nexwest em wê wî jî qut bikin. Ji bo vê yekê hema ez dixwazim destpêkê gotinê ji bo te bihêlim we pêngavek weke Heyva Sor a Kurdistanê we daye destpêkirin. Armanca sereke vê pêngava xwe tu bikarîbî bi awayekî hinekê zelalê ji bînerên me re ragihînî. Ez gelek gelek spas dikim. Seydayê xwe Hewzî jî silav dikim. Bi rastî jî gelekî berfireh û Belê ji ber gotinên wê xweş bû, gotinên wê rast bû, min nexwest ez qut bikim ji ber wê yekê bibore me tu li ser xetê hiştî. Na, pirsgirêk tune. Em Seydayê xwe herdem gudarî dikin ji ber ku heqîqet tîne ziman. Li ser wê aliyê de pirsgirêk tune ye. Em kêfxweşî spasiya we dikin ji bo derfetdayînê ku em karibin Dênakê bidin bînin ziman. Spas xweş. Min ji weke Saziya Alîkariyê Heyva Sor a Kurdistanê û tevayî saziyên me weke Roja Sor, Mezopotamya, Dildarê Jiyanê yan bi tawa giştî bi hev re ji bo Heyva weke ji bo ku em karibin alîkariya mirovahiyê ji bo mexdûrên êrişên Tirkiyê ku îro li Rojavayê Kurdistanê ji çarê Cotmehê ve ku dest pê kiriye û binesaziyên sivîlan li bakur û rojhilatê Sûrî li Rojava bombarbaran dike, herem ber bi felaketê ve, felaketek mirovahî ve diçe. Tirkiye heta nihakê 150 zêdetir armanc kiriye, bombebaran kiriye. Piranî binesaziyê jiyanî yê heremê di nav çend saetan de, çend rojan de wêran kiriye. Êrişa Tirkî heta niha bi dehan sivîl bûne qurbanî. Belê. Haya kesa birîndar bûne ji bo û ji ber 80% yanî nêzî 80% jêrxaneyê sivîlan wêran bûne. Av, enerjî, nexweşxane, cihên niştecîbûnê, dibistan, zeviyên petrolê, kargeh û embarên Embar hatine bombebarankirin, bi sedhezaran kes bi rojan bê elektrîk, bê av, av li ser wan hatiye qut bûye. Nexweşxaneyên koronayê li Dêrikê ku yek ji wan nexweşxaneyê ku herî girîng bû li herêmê hatiye hilweşandin, bi giştî hatiye hilweşandin, xira kir, hatiye bombebarankirin. Hakeza tevayê nexweşxaneyên herêmê bê kehrebe, bê ceyran mane. Ji ber wisa jî li ser daxwaziya gelê me jî, ji ber ku gelê me gelek car telefon dan daxwaz kirin, me jî li ser wênakê banga alîkariya lezgîn ji bo Rojavayê Kurdistanê me da destpêkirin. Ji bo ku em karibin hinekî birînê gelê xwe berman bikin. Em temaşe dikin Ji çarê cotmehê ve tevayê dinya li hemberê gelê me bêdeng e, naxwaze bibîne. Ji ber wisa jî gelê Kurd gelek car telefon me didin, dixwazin tiştek bikin. Li ser wênakê me jî wek saziyên alîkariyê, Saziya Netewa Gelê Kurd, me jî xwest ku em tiştek bikin. Li ser wê esasî jî em bi saziya xwe a ku em bi hevkarî xebatê dikin li Rojavayê Kurdistanê, Heyva Sor a Kurd re xebatê dikin. Em ê alîkarî bidin hev. Belê. Li Ewropayê bi giştî keç û xort li ser tevna civakî em ê kar û xebatê xwe berdewam bikin. Her kesa Belê. Ji xwe Faruk min dixwest ez wê yekem. Belê. Faruk min dixwest ez vê yekê pirs bikim niha te jî di çarçoveya pêwîstiya vê alîkariyê ya ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê ke naveroka wê hinekê bi bînerên me re parve kir. Lê di vir de mesela alîkariyên ku mesela bêjin ji bo Rojavayê Kurdistanê 80% binesaziya pêdiviyên serekeyên jiyanê ji av û kehrebê bigire heta sotemenî werza zivistanê li ber deriyê êdî nêz bûye. Şert û mercên jiyanê zehmet dibe her ku diçe û ev êrîş jî Di van kêliyan de ji dema ku niha em bi we re di nava bernameyekê de ne niha di van kêliyan de careke din li gundên Til Temir, li Şehbayê, li Til Rifetê dewleta Tirk ya qirker van êrîşên xwe dewam dike. Di daxuyaniya we de jî min xwend bi awayekê berfirehî piraniya xwe welatên Ewropa digire nava xwe gelo ji bo hîn berfirehtirkirina vê kampanyaya xwe ku em bijîn rêbazên ku hûn bi kar bînin wê çi be? Belê ne ne ew Ewropa ye saziyên me ha kesa li Skandinavya heye, li Japonya heye, li Amerîka, li Kanada heye. Li gelek deverên cîhanê Heyva Sor a Kurdistanê organîze ye. Ev 30 sal e, tam 30 sal e Heyva Sor a Kurdistanê ku me li saziya yekemîn a alîkarî a mirovahiyê ya Heyva Sor a Kurdî ya Kurda ye. Ji ber wisa jî em koordîne ne. Em ê demên pêş de ji bo avakirina va Cihên ku êriş lê hatine kirin xerab bûne, bi tun hatiye tunekirin. Em ê dîsa ava bikin. Wek her dem em ê li pişt gelê xwe ne, em li bi gelê Rojava re ne. Heta nî ji destê me were bi gelê xwe, bi welatparêzê xwe, bi dostên xwe ye biyanî re em ê kar û xebateke xurt bimeşînin ku bikaribin dîsa Rojavayê Kurdistanê cihê ku wêran bûye em ava bikin. Ji ber ku gelê Rojavayê Kurdistanê mezlûm, gelê qehreman li ber xwe dide. Cû warê xwe naterikîne, di ber qet tiştî de jî ber xwe dide. Em jî weke keç û xortên Kurd, weke tevayî xebatkarên Heyva Sor a Kurdistanê em bi dilxwazî xebatê dikin. Doktor name de hene, Belê ji xwe ji bo ji bo ji bo kar û xebatê em ê xurt bimeşînin. Belê ji xwe ji bo vê xebata we jî em destpêkê spasiya we dikin û em vê xebata we jî weke Xelkê Rojavayê Kurdistanê pîroz dibînin. Ji ber ku dema me jî kêm bûye Faruk ez dixwazim hema çend pirsên din jî yên ku tê mereqkirin bikim yek niha ev pêngav an banga we ya alîkariya ku pêngava we dayî destpêkirin we demek diyarker ji bo wê diyar kiriye destnîşan kiriye yan jî em bêjîn demeke dirêj li pêşiya we ye. Berî niha te jî anî ziman ji ber ku dagirker niha jî dewleta dagirker a Tirkî niha jî bombebaran dike. Ji ber wisa jî em dem nikarin dîn ne weke demek em bêjin korona em bêjin şeş meh em ê alîkarî bikin an jî em ê bên nexweşxaneyê ava bikin. Ev hetanî ku em karibin cih û warê ku hatiye xerakirin, nexweşxaneyên ku hatiye wêrankirin ku dîsa ava bikin em ê kar û xebatê xwe bimeşînin. Em ê li pê gelê xwe, li pişt gelê xwe. Belê. Her têkildarî vê yekê jî farq we em bêjin reqemên xwe jî bi raya giştî re parve kiribûn. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê em bêjin bank û tiştê wisa zêde tune ne ango em bêjin li Başûrê Kurdistanê jî rewşeke bi vî awayî heye. Gelo ji bo vê yekê hûn ê xebateke bi çi awayî bidin meşandin? Mesela niha bêjin ji bo ji bo welatên Rojavayê Ewropa bi vî awayî derbas dibe ama ji bo beşên Kurdistanê yên ku bikaribin alîkariyê bikin wê çawa be? Belê. Gelê me yê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jî mesela Heyva Sor a Kurdistanê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ye. Heyva Sor a Kurd li Başûrê Belê ji ber ku Faruk te jî anî ziman, te jî anî ziman ev Heyva Sor a Kurdistanê 30 sal e ve xebate dike û di gelek bûyerên bi vî awayî yên derbasbûyîn de jî heta li gelek cihan sindoq danîn ji bo alîkariya pere kom dikirin, alîkariya cil û berg û gelek xebatên wê yên di vê çarçoveyê de hebûn ji bo vê yekê me ev pirs kir. Na, min ji ber got tê zext li ser me jî giran in. Dewleta dagirker û hevalbendê wê nahêlin ku em niha weke bêjin em me dixwest ji dema erdheja li Rojava û li Tirkî û li Kurdistanê me dixwestin ku gelek tişta em bi qemyonê bişîn weke ê kehrebê ku çêdikin ê ku ceyranê çêdikin jeneratora bişînin tiştên di bişînin ku acîl weke çadir wekin betanî tişta bişînin dewleta dagirker nahêlin. Ji ber wisa em hew pere didin hev û li wê herêmê jî em di Xebatkarên me yên dilxwaz vê kar û xebatê dimeşînin. Em 30 sal in wek min jî anî ziman xwedî tecrûbe ne. Yani di vî alî de me gelek kampanya meşandine, me gelek kar û xebat kiriye li Rojavayê Kurdistanê bi Heyva Sor a Kurd re gelek xebatên serkeftî me meşandiye. Em ê vê carê jî xebatek xurt bi Heyva Sor a Kurd re bimeşînin. Em bi hev re koordîne ne. Belê. Bo tevayê saziyên me jî bi me re koordîne ne. Lê ev niha kê weke bangewaziya lezgîn ji ber ku gelê me jî gelek Car li me geriyan û dixwazin tiştek bikin. Gelê me jî dixwaze li Ewropa tiştek bike ji ber ku gelê ku li Ewropa jiyan dike ê Kurd 99% ê penaber bûne yanî ji ber va zextan zextên dijminan penaber bûne li Ewropa jiyan dikin. Baş dizanin ku îro. Dem erqekî wan ê însanî, erqekî wan ê netewî ye, divê wê berpirsyartiyê pêk bînin û xwedî li Rojava derkevin. Ji ber wisa jî em ê wê bangewaziyê li wan bikin. Yanî gelê me yê Rojavayê Kurdistanê keç û xortê me yê ku li Ewropa jiyan dike, di serete em bangewaziyê li wan dikin. Werin bibin endamê Heyva Sor a Kurdistanê, werin tevlî kar û xebata bibin ku em karibin gelê xwe di ve demê zor û zehmet de zivistan ji nêzîk dibe, em karibin bibin hinek melhem li ser birînê wî gelî. Belê. Faruk Akalan berdevkê Heyva Sor a Kurdistanê li Almanyayê mêvanê bernameya me taybet bû. Ji bo xebata we ji em careke din spasiya we dikin û ji bo nirxandin û bangewaziyên we jî gelek gelek spas. Em jî spas dikin serkeftin ji bo we teva spas. Belê bînerên hêja me îro jî di bernameya xwe ya taybet de hewl da ku hem dirûtiya di qada navnetewî ya li êrişên dewleta Tirkiya qirker yên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li aliyeke din bi taybet kampanya alîkariya ku Heyva Sor a Kurdistanê ku ev sîh sal in ji bo bibe dermanek ji birîna gelê Kurd yê li her parçeyekî Kurdistanê re pêngava ku dayî destpêkirin û naveroka wê me hewl da bi we bînerên hêja re parve bikin. Em li vir digihêjin dawiya bernama xwe ya taybet û dibêjin heta careke din werîn pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.